bizava geştyarî bînî di vê qînaxê de. Herêma Kurdistanê cihê guncayî bo pêşêxistina kertê geştyarî û girîngîdan bi vî biyavî ji bo peydakirina jêderekê bo dahatê navxwe li jêr navê berev guhurîn ji petrolê bo geşt û guzarî korbendekê zanistî hate gêran. Di vî korbendî de bi têr û tesel behsê rewşa geşt û guzarê li herêmê hate kirin û mamostayekê zankoyê jî dibêjît pêtiviye kertê taybet rolê xwe bibînît. Sekine biyavê çandinê, biyavê geştyarî, biyavê pîşesazî, biyavê bazirganî û ev çende jî nayête kirin îlle bi harîkariya dezgehên hikûmî û dîsa bi harîkariya kertê taybet. Eger kertê taybet neyêtin maytêkirinê di vê çendê de biketin. Ew bi xwe weberhênanê di vî biyavî de nekin, hikmet neşitin hemî kertekî bêxte bin destê xwe. Wata wê ev e ku em dê şên hemî xoristê me, hemî siruştê me yê Kurdistanê, dol û nihal û çiya û cihên gozarî, şînwarê me gelek gelek berhev in. Siruştê me çar werzê salê me yê tên. Xwîndkareka zankoyê jî bi ferzanît, serederî û çawaniya pêşêxistina vî kertî bi rengekê zanistî bihête kirin. Li Kurdistanê geleka kêm e, serahet gelek geleka kêm e. Nûke gelek cihat û pişê çiyê, pişêvekê ne can yanî teamulê li gel te dikin, ne xwendî ne, ne akademî ne, bi rewşenbîrî hebe, seqafet hebe, heta pişê şûlekî wisa ku xelkekê razî ket. Ji layê xwe ve geştyarnasek dete xuyakirin ku pêtiviye rewşenbîriya pêşêxistina evî biyavî li dev me hemiyan peyda bibîtin. Derê serekî yê lawazbûna ya kertê geşt û guzarê li seranserî cîhanê têne niyasîn ku têkçûna barê emnî yê deverê ev e kartêkirineka rastewxwe li geştyarî diketin ya duê rê û rêbar kartêkirinê li geştyarî diketin kompaniyên geştyarî yê cîhanî nebûna kompaniyê û berhênanê di barê kertê geşt û guzarê de ev e kartêkirinê kertê geşt û guzarê zêdebarî vê rewşenbîriya geştyarî ev rûgel sazî û ser astê xwendinê de Pîteyê baş bi astê rewşenbîrî nehatiye dan ji ber wê yekê ku ev rûke kertê geşt û guzarê dê bînîn gelek lawaz bûye li Başûrê Kurdistanê. Herêma Kurdistanê gelek fakter û dergehên geşekirina aborî hene û li goreyî gotina kesanên bispor geşt û guzar dergeheke bo geşekirina rûyê aborî li herêmê lê ji ber nepîtedana layenên peywendîdar ev kerte hatiye piştguhavêtin. Beyar Amedî, Badînan Sat, Duhok.